Bînerên hêja em niha li ser riya Holê ne ku rojhilatî bajarê Hesekê ye. Wek tê zanîn ku ev çend saet in tê texmînkirin ku şandeya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Şamê got li ser wê rêkeftina di navbera hikûmeta Şamê û hêzên Qesedê ya herî dawî ku yek ji xalên wê ew e ku şandeya hêzên asayîşa bi ser hikûmeta Şamê ve ku hejmara wan 100 kes in, her wiha 15 erebeyên asayîşê ne ku wê derbasî nava bajarê Hesekê bibin, wê divê riya ku li dû min ew riya Holê ye. Li gorî hatiye zanîn ku hêzên asayîşê ji me re daye zanîn ku ew ê ji Holê derbasî nava bajarê Hesekê bibin, ew ê dibin çavdêriya hêzên asayîşê her wiha hêzên Qesedê û hêzên koalîsyonê ku li ezman bi belafiran ji saetên sibehê de digerin. Lê hemû kes li vir in, rojnamevan li vir in da ku vê bûyerê bişopînin lê heta vê kêliyê hîn derbasbûn çênebûye, hîn ew şande negihaştiye destpêka bajarê Hesekê. Ji xwe ev riya ku diçe kampa Holê bendê kontrolê yê yekem e ku dewara çarxereya El-Xezel tê naskirin. Ji xwe li vê dera hêzên asayîşê tedbîrên pir xurt girtine. Lê li gorî agahiyên ku ketin dest me ev hejmara wan 15 erebe ne, nêzî 100 endamên hêzên ewlekariya hundirîn in. Ew ê derbasî nava bajarê Hesekê dibin çavdêriya hêzên asayîş û Qesedê û her wiha hêzên koalîsyonê ku ji ezman ve dişopînin da ku yek ji xalên vê rêkeftina di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û Şamê de ku ev e hêzên asayîşa bi ser Şamê derbasî nava bajarê Hesekê bibin.